Kekê te toyo hejmer bilindaya Xweziya vî bakê ku rozalê têjber bilindaya Gevyat keleşê waftê te gondaya O kevyat keleşê ku rozalê waftê te gondaya O mejê bexwaro sebrînê te kurdaya O mejê bexwaro ku rozalê sebrînê te kurdaya Çîmeno çîme çîme ku dixweşê Xweziya çîmenê ku rozalê çîme ku dixweşê Oy lavîn ya lavoy oy sembêlê direşê Lavîn ya lava ku rozalê sembêlê direşê Hay bakekê te to hejber bakê Xweziya vê bakê ku rozalê têjber bilindaya Hay ker hat keleşê waftê te rêyaya Kevyat keleşê ku rozalê waftê te rêyaya Hay bê jê bexwaro hemistê diyarê O mejê bexwaro ku rozalê hemistê diyarê Gelek spas mala te ava. Ji bernama Awazên Veşartî dem baş temaşevanên hêja em vê heftê li Şirnexê navçeya Elkê li Zozanê Laleşê ne. Niha dayik tev dihatine bêriyê em dixwazin deng û awazê wan ê zêrîn bi we bigihînin niha mêvanê bername me dayika Qazê ye. Em ê na tev bi hev re Qazê nas bikin. Merheba ji te re. Merheba ser serê min ser çava. Tu çawa yî baş î? Hatin ser çavên me hatin jorê heta bêrê. Gela ji te min te xişkê qurban ser serê. Gelek sax bî. Tu karî hinekî xwe bidî naskirin ji bo temaşevanê me. Kuş. Em binerin Qazê kî yê, navê te çi yê, tu ji ku Navê min hatiye? Qaz e, Suadê min Cîn e. Belê. Ez li bê şeva vê dirînim. Ev zozana me mêrge sotiye, em ema ji biçûkahê were em bêrîne. Bêriya va zozana ne, tên karê xwe dikin heta êvarê. Pizê xwe doşin, penîrê xwe çê dikin. Penîrê xwe lê dikin û êvarê pizê xwe doşin û erebê tê em çine tê de çine mal. Eynî hema her rû eynî we dewam dikin. Ev e karê me ye. Hinekî em dixwazin tu behsa xweşiya zozana bikî. Xweşiya zozana dema bêrî bi hev dikevin û tên bêriyê Wallahî xweşiya zozana we ye xweş bû, keyf bû. Me ba xwe dehwetê dikirin, me av rişînkanê dikirin, me me sohbetê dikir, me firavîna xwe dixwar, heta şivan dihatin. Me zadê şivana dana be, danê va ji ta me dot û em saz bû ta neve. Piştî va em tên çina zozana, kînê xwe vedin, mala dan newêrê gelek xweş e. Gelek gelek xweş e. Va du sal e ne bêrî be ez gelek diqehirim jî. Çima we dev ji bêriyê berda peki? Xwedê me paz nebû. Me paz firot. Hîdiya neçû me bêrî. Xwedê hezar bênim here bo me bi do şev naçim. Xwe re nabînim. Gola za çim. Gelek dixwecin zozanên me yên mêrgê. Dema mesela em bêjin bêrî tune be ê te tune ba me ê cîranê te yê hûn tev tên gel yek tên cerdine. Gelek tên erê Xwedê yê pasê dam lê tide bêra xwe yê pas nîca cara tê bo xwe ma tê de de bêriya bo keyfê bo xweşiyê bo keyfa xwe tê tê pas jî ne şûba me. Zozanê me gelek dixwecin xwîşkê qurban erê me eşkê dikin sihaya rabin nanê xwe dipêjin me eşka xwe dikin çine gûniya Hemû şer qet sekinî nebû qet. Erê Xwedê gelek xweş bû. Ê dema berê berî hûn bi seyara werin bi ereba werin. Ê hûn bi çawa dihatin bêriyê? Bi piya dihatin bi hespa dihatin. E berê ku hêj hêj berê em netane bê em gunda hûn em dawara sor bûn em çawa kahniya qesabê bê dawara. Xwedê de cara pişt qez dayir wexta bû mexreb melayê mexreb bangî da min çolê be şev û tarî min çol. Min çûne gundê xwe. Dawara min tatin. Pişt dengê banê bûne seyare em pê ereba tên û çi xweş e. Em aciz nabin gel. Yanî rehetî çi bûye rehetî ne? Erê wela rehetî ye bêgavî mal şîba berê ye berê nexweş bû. Xwedê gela zehmet bû berê em dewara tatin. Em êvariya derengî çûne nav eyalê xwe bû şer. Bêga dinya xweş bû gela xweş. Ema zehmetî bû ama xweşiya wê jî hebû ne? Hûn heval bi hev diketin hûn dimeşiyan. Xweşî bû hingê neşiba bêgavê xem û xiyal nebûn. Nexweşî nebû keyf bû. Erê Xwedê. Dinya xweş bû, dinya wa xweş bû, wa nexweş bû jî. Ya hem xweş bû hem nexweş bû. Belê ya sanayî ketî ya nexweş bû. Dilê hem ya nexweşî yanî keyfxweşî nemaye. İnşallah me carek dî jî keyfxweş bibin. İnşallah, inşallah. Hewara min Xwedê keyfxweşî de keyfî te bitîna dinya hemî. Derê hes û zîndana bibî. Heme bine birayê tê. Û wê car di wê car di zozanê vebin û car di her kesê keriyê pez bikirin û ne. İnşallah eynî eynî eynî. Dinya we xweş bî her kesê bête bêra xwe be. Yani dîsa be manê dinya xweş e çi pê bê xwe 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 dan kentên xwîşko. Carna em dibînin mesela tên bêriyê jî ema bi cil û bergê xwe yê xweş yanî cil û bergê wan car cil û bergê kurdî li wan e. Gelek kêfa mere mesela dema wan dîmena mere dibîne bîna mere fire dibe. Erê bîna mere erê wala erê wala zozanê me gelek xweş e kevî û belek kenen hê. Hende çalê te xwîşkê befra salê kevî de ser befrê nahe helî. Ne berf Aya salan mî bo salay dî çalê mezin hava çiyaya. Gelek xweş sîsin û beybî tejika tayê me ne. Kihaniyet xwe ji te re jora bibîne. Te çûye jora mêrgê sotî werda. Mêrgê sot erê ez çûm ez par ez par pêrar e çûm. Gelek xweş zozanê me heme kihanî ne. Gelek xweş ew sala ve kêm en av nîne. Erê hêdî hêdî av jî avê kaniya jî zuha dibin. Erê xwedê erê wela hêdî ev sala ma yê carê zuha bû. Dayikê vê herêmê jinê vê herêmê dengê wan gelek gelek xweş in. Stranê wan jî gelek xweş in. Mesela dawetê xwe Bi stranê xwe çê dikin dema dawet çê dibe şayek çê dibe erê. Erê. Ê jî em dixwazin tu wî dengê xwe yê xweş tê ana ji me tê çi bibêjî. Ay bere çela no bere çela şeirelo rê bere çela ay bere çela me çeyrando şeirelo rê bere çela ay hemid ay xama Kurdistan do şeirelo rê bere çela ay beyran ay va Dengê hejan do şeirelo rê bere çela ay hopê nîmo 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 hopê nîmo Bana leylê ney kurto ney bêlindo hopê nîmo Vana Leylê. Ji bo vê stranê tu gelekî sax bî seta te xweş be. Na vê stranê te niha gotiya. Ve a vê herêmê vê stranê te ji kê godarî kiribû te got? Xwedê hema maznên me, dayên me, hevalên me me gotin di hewa ta hemil bîra min bûn hemiyê ji bîra min çi çi tê vaya ta çil nemayna li bîra min. Çima ji bîra te der şansê min e. Çan pîratiye xema xiyal gelek bû. Sabrî. Mesela van stranêk niha wa gelerî. Dema hûn bi ku diçûn we van strana digo bi rêv di. Xwedê me di hewa te digire damanê berê çi di halo zirna we wadî nebûn. Ne were. Şerqî bêj nebûn hema deng bêj bûn hebûn. Me jî dayê xwe gulê dibûn me ji miletê xwe yê di mezinî di berê digotin me jî guhê xwe dayê me bi xwe jê digirtin. Xwedê berê hemû min zanî çi nemayne li bîra min. Ji me jê me di hewa nekirîne. Jina digot ne? Ez jin kat go zalama digo. Wê gavê ke manî sabrî zan strana nabêje hema dawlozimnan e dengbêjin hema wekî dî miletî ker e. Hem yê ji bîrê çi. Erê. Na na car dijî car dijî dayik mesele dema em niha carna di ser dîmena jî em dibînin dema bi rêv derin cil û bergê wan xweş gelek xweş û bi rê di strana dibêjin Satlê wan li milê wan ê derin bêriya ew wek urf û adetê berê. Adê be gavê dîsa bêjin dîsa bêjin. Erê. Gava min çine daweta hêj dengbêj nehatiye em qey ritkenê li daweta strana dibêjin yê deng xweş dengbêj. Mêj bîra me çi. Ana van strana ê mesela ê kevn kevn ne ê berê mesela dayika dapîra. Erê bab û bapîrkên me ne erê mazinan e. Stranên mazinan erê. Ê mesela gelek xweş e niha we ji mezinê xwe helanî yê. Hûn pêş neviyê xwe dikin nevî dielimin. Erê wala nevî elimin. Ne. Erê wala ew jî çavên me dikin. Ê gelek baş e. Wenda nabin yanî. Erê xwedê. Ne ne dê dê her hebin stran qet wenda nabin. Ne ne dengbêjê te. Mesela li berê em bêjin teyîb û qaset û tişt tune bûn. Telefon tune bûn. Dayik jî em bêjin min ji te ji dayika xwe digirt te keça xwe. Belê belê. Pîra xwe pîra xwe ji da xwe. Vê hawî diçû. Ê niha hûn dengê xwe qeyd dikin ji bo ku dengê we wenda nebe. Hûn derekê qeyd dikin. Erê qeyd dikin. Qeyd dikin. Gelekî baş. Qeyd dikin xwîşkê goriyerê wala. Dana dikena telefînet xwe da qeyd dikene. Mesela navê te jî gelek xweş e. Qazî. Wala qelê xweş. Gelekî xweş e welê. Min nevê nav. Mesela navekî ku kurdewar e. Min navê Qazî min li ku dîtin dizanê gelê me yê başûr gelek navê xwe dikin Qazî erê. Belê ez xwe da. Ê çend min çend kes dîtin navê wan Qazî. Erê wala gelek ê tey. Erê. Nat xweş in. Îja xwişka Qazî wekî di mesela em bêjin rojê te çawa derbas dibên tu çi dikî tu ji bilî bêriyê tu wekî di karê we çi yê. Xwedê karê me ez al mala betal û du sal e. Ez car eva xwe çime qursa berka dikim û cara min mal karê xwe dikin şolê xwe dikin û cara min çine gunda bexçe bo xwe dikin çine gunda. Hema ho ye sekinî nîne qet. Belê. Mesela li vir em bêjin zevî tune ne, arazî tune ye. Li vir çandinî çawa ne bexçe mexçe hûn diçînin ya na? Em diçînin xwîşka ev sala bi dikê min. Me yê çandî li gunda belê. Duhê jî wela ço bi me gundim, ço me bexçe kir. Bexçeyên me dûr em pê matorê tên û diçin. Dikan xwîşkê erê wela hemiyê dikin. Dexla dikin belê aw nîne hemê wadiya dikin. Hemê îşa dikin miletê me, miletê me şolker e. Kar dikin. Erê. Erê wela. Jin û mêr tev dine? Ez jin û mêr diçin û eyal û babê xwe diçin û hemî li gelekî diçin karê xwe dikin, şolê xwe dikin. Erê Xwedê bihara çine gelogiya, çine siyabaya, çine bîke, çine kengira, çine hemê tişta çi sekinî nîne qet. Erê mesela li vê herêmê pir navê siyabo derbas dibe. Siyabo ya. Giyakî çawa yê siyabo tiştekî çawa yê çawa dixwin na min nedî na. Siyabo giyakî gelê xweş e derman e jî. Hegezan e, hegezan jî xweş e, ca derman e. Kengirin, bîke, hemû tiştî sîrkin, hemû tiştê zozanên me hey. Ana wextê wan ya na? Ne wala me sîrkê te wextê her tiştekê çoy. Hema sîrkê di me. Erê wala. Em ti sîrka tînin dikin nav penîrê bo zivistanê. Ha vê gavê sîrkê tê tînî hûrê dikin dikin nav penîrê dikin nav matara matar xwe dikin bin axê be û heya me dê ne dinê kirin dolaba de bo zivistanê. Siyabay jî tînin û dikin matara bo zivistanê dikin nav hêka rûn û dixwin bîke jî eyn we. Bîkê jî tînin dikene matara we jî dikene nav hêka rûn dikin nav spiyatiyê. Yayê me gela siyaboş xwe ê cih Siyabo dike wek tirşiyê ne? E dikene matara hema pê xwe kelînî xê kê û kê matara derî û girî ke dona bêda. Zivistanê dê niye derî ke ava gerim axê jê çî me dike nav hêka rûn û xwe. Bîkê jî eyna tînin dikene nav pê xwanê dixwen. Hegedan derman e hegedanê tînin wê jî dikelînin. Dikene nav birincê û gelek xweş e. Dermanekî gelek hekîm e hegedan. Erê siyabû anka hat bîra min te behs kir pir şor e ne pir sîr dikin. Ne ne ho ez dûr e. Na na şor pir xwê davêne xwê. Xwê dikin xwê dikin zehf xwê dikin zehf. Kelînê xwê ke yo. Ke ma tara ta zivistan derkê danî ta zivistanê deyne derê. Ma vê gavê tu bîne derê xwe her de zeman demekê her demekê tu çê xwe. Eyn bîkê jî wew. Cangîra jî têne soxetan û namaz didin. Erê. Karê me zehf e. Xwedê hema hesî biket bo xwe yanî yê xîreta we bî hema her dî şolî ket xebatî ketin her gavê. Yanî vê van gihayê ku top dikin ji xwarina kirînê gelek gelek daha bi qîmettir e. Erê wala. Yê giran e jî ha. Mesela firotina wê jî heye dikarin bifiroşin. Firotina wê jî heye difiroşin zehf difiroşin. Milet bo xwe tiştê tîn difiroşin her gihayekê kengira, bîkê, siyavoyê heme tişt e. Sîrka, tinêne cizîrê. Erê wala. Ê niha te hûn li vî zozanê wer xweş vê em bêjin vê xweza xweş û te li ber vê ava cemidî te me dayê rûniştan te me dayê rûniştandin ava çemik di ber mer diherikê. Ka deyê tişkî ji vê xweştir heye? Eve eve warit me bêne warket gele jêr yane. Zozana me. Heya me kê dane vêrê heyvekê carê çin bo warkêrat kê mêrge sotî. Ware jî dane vêrê heyvekê du heyvan mînin li wêrê barken çina vê şeva vê millet. Du warat tê. Du zozana danî. Yanî ji vir radibin derincî kê. Ha di wêrê de ram çina adayî. Du wara. Erê. Mesela warêk ana li vir navê wan bîra te tê çend war hene navê wan wara çi ne? Erê warê te eve bênê mêrga pînya. Warekî hel binê derî bênê mêrga axay. Bêne bênê warkê gele jêriya. La lalişî zaten ne lalişî ne nizanê. Zozanê lalişî erê. Piştî lalişî hemi wadîne warin. Piştî gel bênê warkê ra bênê bêre bazirgana. Joratirê mêrge sotîne. War germa bo kana jêrê ve ne wadî me. Ne memleketê me yê corê ve yê Culemêrgê wan e. Aştiyê hev berê me Marînusê. Bêne Marînus. Marînus. Marînus ne ya me ye. Ne ya me ye Marînus. Erê xwedê. Hereke ce ho vejê gewdan ez warê ta nizam. Meydan zengil nizam warê çi ne warê ta nizam. Demek tu mesela dihat bêriyê tu li van wara gişa geriyayê. Erd nema negerayim. Erê wallah erd nema. Hemû bêra hemû wara. Heta çi ma çi nema. Erê. Ez xwe çûme serê min la hişî. We konê reş vedigirtin. Erê da xişko me kînê reş vedigirtin. Me çête dane dorana. Me mêzere danî vekê. Rexa cihê mêvana bû, rexa cihê biçûka bû, cihê pîsta bû, cihê hemû tişt bû. Gelek xweş bû. Berê gelek xweşî hebû, tenayî hebû, keyfxweşî hebû. Şikir inşallah dê welê te be. Ew ê wê xweşiyê car di giş veger were. İnşallah inşallah dê veger hê xişkê qurban. Em heme pey ve biçine zozana gelê keyfxweşiyê bikin. İnşallah. Çiqas me zehmetî dît, me qedexe dîtin, em ê car di wê em ê wê serbestiyê gişî were. Erê wê gişî bizî vir were. İnşallah xişkê qurban inşallah. Tewxan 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 ê xana me Tewxan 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 ê cîrana me Hay xanê got ez wena kem lê xana me Xanê got ez wena kem cîrana me Welbê Gundî şîna kem lê xana me Welbê Gundî şîna kem tew xana me Şîna kem te ji bîr nakem lê xana me Şîna kem te ji bîr nakem delala me Hay tewxan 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 ê lê xana me Tewxan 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 ê cîrana me Xanê got ez wena kem lê xana me Xanê got ez şîna kem delala me Şîna kem te ji bîr nakem lê xana me Şîna kem te ji bîr nakem delala me Tewxan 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 ê lê xana me Tewxan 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 ê cîrana me. Pêya strana kê yê tu ji kê elimî te we kengî digo vêya we ser daweta digo riya bêriyê digo. Ser daweta digo riya bêrê be digo tu hemal heme eda me digo. Çi gava em disekînî me bi xwe dawet girêdan me cihêl hej min şikirî em strana me digot hemil bîra min bi xwedê hemê ji bîra min çû. Xwişkê Qazî dema em bêjin hûn ji gund bi rê diketin bêrî tev di ciwan bi hev re diketin dihatin bêrî. Bi rê di we stran digot û dihatin. Qewa we qîr dikir strana ji wan strana qet nayê bîra te yekaneka. Ev Xwedê ji bîra min çû xwişko Quranê ji bîra min çû. Hemil bîra min hemê ji bîra min çû. Ez nizam kîşkê bêjim. Erê ne ne hinek em behsa vê strana xanê bikin. Vê ser kê gotiye? Hezkiriyê xanê li ser wê gotiye. No hema stran bû. Erê stran bû yanî yekê li ser xanê gotiye lek yanî ji ber xwe çênebûye. Vanê vanê eh xanê heta xanê lê xanê. Xakê tu xanî bi lê xanê welay tu xanî bi qurbanê. Ha bijî wa dirêj ha du kelîma bêjî hemî ji banê we çênabe duya bêjim lê hêlim. Hemî ji bîra min çûy. Gotinê te yê dawî em bigirin tu dixwazî çi bibêjî? Bo dayika, bo zozana, bo jina. Xwedê ma dê çi bêjî xwişkvanê min hemû gotin bo te. Xweşî bikê tê dinyayê, barjî bikê bî tê vê dinyayê. Dinya xweş bîtin, destê dal te bigihî tê êk her kese derê hefs û zîndana bêbî, serokên me derkevin. Em gelek spasiya te dikin mala te ava be tu her hebî her sax bî. Temaşevanê hêja em vê hefteyê li Şirnexê, navçeya Elkê li Zozanê Laleş bûn. Mêvanê bernama me yê vê hefteyê Dayika Qazê bû. Ew ê na dayika Qazê stranekê ji me re bêje em ê bernama xwe bi dawî bikin. Heya heftekê din ji bernama Awazên Veşartî hûn bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Zoza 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 lele zoza lele zoza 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 lele zoza keve cayanê A zoza feraşî wîne lele zoza lele zoza Zoza feraşî wîne lele zoza berxe cayanê.